Peywendiya navbera Parîs û Roma berev têkçûnê diçe, piştî Ferensa daxwaz ji balyozê Îtalya kir ku zêdetir ronahiyê li ser şiroveyên serokwezîrê Îtalî yên roja Yekşemê bide. Eger heta îro xelk ji Efrîka derkevin, ev e ji ber çend welatên Ewropî ye. Berî hemûyan Ferensa ku kolonîkirina Efrîka bi dawî neînaye. De Maio, Ferensa bi hejarkirina 14 welatên Efrîqî tawanbar kir ku CFA Frank ya dirava serdema serweriya kolonîst ya Ferensî bi kar tînin û Efrîqî naçar kirin ku ber bi Ewropa birevin. Qazanca durist ya Frankî cihê nakokiyên aborî nasa ye. Digel hindê diravê Di Maio ne durist e ji ber du egera. Ya yekê datayên nû diyar dikin koçber ne ji wan welatan e ew ên Frankî bi kar tînin û ya duwê eger bihayê Frankî nizm bit koçber jî dê kêm bin. Nakokiyên di navbera her du welatan tê piştî bi sedan koçber li rêya Lîbya fetisîn. Ev yek balê dikişîne ser biryara Îtalya ku nema li termên wan kesên fetisî bigerin di deryayê de. İtalya dixwazit koçberên digehne sinûrê wan werbigirin yan jî her çi nebitin hindek ji wana werbigirin û nakokiyê hene li ser çawayetiya serederiyê digel Lîbya li dema İtalya û Fransa piştgiriya aliyên cuda di şerê Lîbya de dikin. Serokê Fransa Emmanuel Macron hêjta rastewxwe bersiva vê yekê nedaye. Wî biryar da peymana Yekêtiya Ewropa ya Fransa û Almanya roja sêşemê li bajarokê Aachen imza bike. Ewropiyên gumanbar yên neteweperest ku sûdê ji tirsa xelkê Ewropa werdigirin û ew dibêjin ya ku bersiva tirsa we bide neteweparêzî ye û em bi vê yekê nebawerin. Nakokiyên di navbera her du welatan de renge zêdetir bin ji ber babeta neteweperestan. Hevrikî ji aliyê İtalyaya ve hatiye peydakirin. İtalya xelke û Macron Ewropa ye. Her yek ji wan bû yedî tirsek e. Helbet ev e giring e bo hilbijartinên bê yên Perlemanê Ewropa. Çaverê tê kirin banga hilbijartinan bi asteng bin, di demekî de ku pirsa koçberiyê mijara naveroka paşeroja Ewropa ye.